Şeş zarokên sêwî Ezrebîcanî ne. Dê û bavê wan li Baxozê hatine kuştin. Dapîra wan wan xwedî dike. Ev jina temen 60 salî bi du qîzên xwe re di sala 2004 dan de tên Sûriyê. Çekdarên DAIŞ'ê dikin. Ne carkê û ne di duan û ne sisiyan dizewicin. Her du keçên wê şeş zaroka tînin. Lê ew tên kuştin û zarokên xwe di stûwêca xwe de dihêlin. Azerbaycan'a deport ettim gitmek istiyorum. Ez dixwazim vegerim Azerbaycan, ez nexweş im, laşê min gelekî diêşe. Ben hastayım, gitmek istiyorum. Deport istiyorum. Piraniya wan bavê xwe nas nakin. Tiştek ji pêşeroja wan jî diyar nîne. Ez dixwazim ji vir derkevim û herim welatê xwe, herim Azerbaycan. Em ji bin konê Ezrebîcaniyan derketin ku li vir piraniya welatên cîhanê cîran in. Tu dibêje qey Olimpî ye. Cîhan giş li vir e. Zarokên mê û nêr yên kampê mezin dibin. Metirsiya zewacê di navbera wan de heye. Zarokên mîratgirên DAIŞ'ê ne û ev kamp take paşmaya zindî ya wê rêxistina tundrê ye. Li vir me xortekî nûhatî Misrî dît. Dilê wî di zewacê de heye lê newêr e, qedexe ye. Li vir zewac qedexe ye, çênabe. Ez dixwazim lê qedexe ye. Rêveberatiya kampê dibêje bê elmê wan du zarokên nû ji sala 2024 an ve li kampê ji dayik bûn ku bavê wan 14 salî ne. 2020, 2021 heta 2023 jî çend defan ji va zarokê ha ji kamp ji kampê me rakirin me rakirine merakizê tehîlî merkeza Hûrî Orkêş. Lê 2023 axir defa bû me ji kampê derxist. Piştî wê êdî îstîab di merakiza de nema. Du zarok du zarok çêbûn 2024 de du zarok çêbûn di kampê de. Di vê kampa ku navê wê Roj li Rojavayê Kurdistanê û temenê wê deh sal in, 2333 jin û zarokên DAIŞ'ê ku dikin 788 malbat dijîn, take kampa DAIŞ'ê ye ku di bin kontrola Kurdan de ye. Her çende piraniya wan poşman bûne û dixwazin vegerin welatên xwe. Lê paytextê wan welatan bi biryareke siyasî wan nahewînin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Kampa Roj li bajarê Dêrikê.